Êvara xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer im dest pê dibe. Careke din dem baş. Mijara xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa xebata tekoşîn û şewreşger Mam Celal Talebanî bikin yê ku weke îro ji nav me bar kir, rehma Xwedê lê be. Bi hêvî min hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê vê tekoşînê wergirin. Mam Celal, Celal Talebanî navê wî nakirin Mam yanî Apê Celal, Amê Celal, Mam. Celal Talebanî kî ye û çi kir, tekoşîna wî çi bû, çawa şoreşek çêkir? Yanî sergirdayekî mezin e Celal Talebanî di Kurdistanê de bi rastî bi nav û deng e û yanî karê wî xebata ji bo Kurdistanê zehf heye. Kar têra xwe kar kir û heq yanî karîbû tiştek jê bihata bida miletê xwe. Celal Talebanî, Mam Celal piştî şoreşa şoreşa rehmetî Mela Mistefê Berezanî şikest teslîm nebûn Celal Talebanî û kesên li dora wî got em nikarin teslîm bibin, em ê istimrar bikin şoreşa xwe. Çi kirin? Got em ê partiyekê çêkin. Partiyekê çêkin û em ê girîlê xwe derxin serê çiyê û em ê şer bikin. La yimkin em teslîm bibin û wê heqê Kurda winda bû û Kurdistan wê here. Rabû çawa kirin? Mam Celal û kesin din pê re em ê ana navê wan bêjin çûne Şamê sala 1975 de li Şamê li gundê ew li Qehwa Tuleytila, Qehwa Meqha Tuleytila li wê de partiyek çêkirin navê wê kirin Partiya Yekîtiya Demokrat, Hizb el-Îttîhad el-Demokratî, Partiya Yekîtiya Demokrat. Ew kî bûn? Mam Celal bû, pê re Fuad Masûm bû, naskiriyê, Ebdulrizaq Mîrza bû, Adil Murad bû û kesên din jî bû yanî gelek bûn. Ev ê me navê wan gotin, hevalê wan jî hene. Mutemerek çêkirin dû re pişt re li Berlînê mutemerek çêkirin. Kirin mutemer mutemer mutemerê damezrandinê. Yanî yekê meha şeşe 1975 çêkirin. Kî bi wan re bû li wê der Berlînê Doktor Kemal Fuad, Emer Şêxmûs, Noşîrwan Mistefa. Dor heft heba bûn li Berlînê, ev jî mutemerê damezrandinê, tesîsî çêkirin. Çi biryar tê stendin vir de? Biryara sereke gotin em teslîm nabin ev yek, em ê şoreşa Kurdistanî dewam bikin ev di du. Ev biryar dan. Rabû çawa kirin li li Şamê kê bû alîkar wan re? Alîkar bûn, Filistînî bûn alîkar. Yek jê George Hebeş, George Hebeş serokê aniya rizgarkirina Filistîn, George Hebeş. Yê din Naîf Hewatimî serokê aniya Demokrat û Yaser Arafat. Evana her sê bûn alîkar bi Mam Celal û hevalê wî re bi vê hizba gineh çêkirin, alîkarî dan wan, deam dan wan. Çawa kirin piştî deam stendin û piştî tifiqîn şoreşgêrê xwe sala 1975 şandin çiyayê Zaxo. 67 şoreş pêşmerga bûn. 67 pêşmerga piştî vê qaşkenandinê vî qa xisaretê pêşmergê xwe şandin çiyayê Zaxo û dest bi şerê gerîla kirin. Bi erebî bi herb el-îsabat ew gerîla. Kê serokatiya vê komê kir? Ev komek çû çiyayê Zaxo. Yekî dabitkî Kurd. Sê steyrik ser piyê bûn jêr erebî dibê neqîb. Yekî neqîb bû navê wî Îbrahîm Izzo bû. Îbrahîm Izzo ev dabitê teyar çî bû wî serokatiya wan kir li çiyayê Zaxo. Kesekî dî jî bû alîkar bi wan re, kesekî Kurdê Iraqê jê do Salih Yûsifî. Salih Yûsifî ewa jî di tevgera îştirakî de bû. Ewî jî gelekî alî wan kir. Celal Talebanî karê piştî vê karekî xweşik kir, eleqatê xwe, pêwendiyên xwe bi serokê Tirkî Turgut Ozal re çêkirin û di nav wan de gelekî xweş bû. Ev bûbû sebebê gi Turgut Ozal hinkî bi alî Kurda diwere, hinkî bi alî Partiya Karkerê Kurdistanê diwere. Yanî yanî bi tiştên hebûn xuya kirin gi Turgut Ozal dixwest silhê çêke Partiya Karkerê Kurdistan bi wasita Mam Celal Talebanî. Ev jî jêrtê hesêb karîbû wî qane bikira. Celal Talebanî em hinkî danasîn bikin. Celal Talebanî kî ye? Celal Talebanî kurê Şêx Husam e. Kurê Şêx Husameddîn, kurê Şêx Nûrî, kurê Xefûrê Talîbanî ye. Li gundê Kalkan li Gonêzî Gola Dokan e. Gundê Kalkan ew gundê wan bû, nêzî Gola Dokan li Kurdistana Başûr li wê de çêbûye. Kîja salê çêbûye? Sala 1933 de. Sala 1933 li wê de çêbûye Mam Celal. Tê xuyakirin ji piçûkaneya wî de heta mezinaya wî zîrekî, zîrekbûn têr xuya bû, zekî bû yanî Celal Talebanî. Hetanî, em ê dû re vegirin tarîxin di, hetanî giya serokatiya Iraqê, bû serokê Iraqê sa di dara hat hilbijartin, bû serokê Iraqê sala 2050 ya di sala 2000 û deha. Sala 2024 a nexweş ket. Çû Berlînê, çû misteşfê xwe îlac bike. Em ê ana dû re binerin wefata wî bê kengî bû. Piştrî ev damezrandin partî û girîlê xwe birin çê, girîlî gelek çêbûn. Di vir de hinkî nexweşî di nav wî û pêşmergê Partiya Demokratê Kurdistanê çêbûn, şer di nav wan çêbû. Jê dibêjin herba xwebixwetî, şerê xwebixwetî sala cara yekemîn gelek carî çêbû, cara yekemîn 1997 de şerek di nav wan de çêbû. Celal Talebanî bi xwe înşîqaq kiribû ji Hizba Partiya Demokratê Kurdistanê. Hag Mela Mustafa Barzanî serokê bû. Celal Talebanî jî berê endam bû tê de. Ew jî serokek bû tê de. Înşîqaq kiribû jê. Piştre jî înşîqaq kir sala 1974 a digerek înşîqaq kiribe jê cuda bû û çû Misrê. Ew hevjîna xwe çûn Misrê çima hevjîna wî nexweş bû. Çû Misrê hinkî rûnişt dîsa vegeriya. Vegeriya û karîbû ew girîlê xwe îdare bike, ser wan bisekine. Sala 1966 a Celal şer sekinand, şer sekinand, hinkî ew Iraqê bi alî hev diçûn, yanî el esas bi Iraqê re mufawedata bike, hesbê ku we'd pêr dabûn, wê heqê Kurda bide wan bi silmî. Lê Ev tişt neçû serî. Tim dijminê Kurda xeddar e. Wuûdna dida didi wan, sozna dide lê sozê xwe diqulipe. Ti carî mafê Kurda li cem van dewletê Kurdistan dagir kirine bi xweşkayî tune. Wek dibêjin maf tê stendin ne tê dan. Tu mafê xwe bi zora xwe nestîne kes mafê te nade te. Wê ji te re bêjin werin em ê li hev bên û enca çi bi qedirê li te bikin. Wilo Celal Talebanî jî van hat xapandin ti tiştek nedan Kurdan. Celal Talebanî got madem wilo ye em dîsa çiyê xurt bikin, em tê şerê gerîla xurttir bikin. Em şerê xwe bikin. Ge em şerê xwe nekin kes heqê me nade me. Lê li mijareke jêr dibêjin bûyera Hekarê. Girîlê xwe kirine wir di bûyera Hekarê di nav wî di nav pêşmergê wî û pêşmergê Partiya Demokratê Kurdistan de çêbû. Hadîsa Hekarê çi bû? Hekarê teban bajarek li Kurdistana Bakur e. Di wir re hinek girîlê Celal Talibanî xuyayê elaqatê wan bi Tirkan re hebûn, tehrîb bû, çi bû çûn gi çeka bînin, sîlah. Di wir di pêşmergê Hizba Demokratê Kurdistanî li hev dûr astên, şer dikin. Me'el esef dibêjin 700 kes ji pêşmergê Celal Talebanî Mam Celal hatine şehîdkirin. 700 kes. Ev Kurda bi destê Kurda hatine şehîdkirin ev jî maalesef tiştekî pir nebaş bû. Xwe bi xwe şerê xwe bi xwe tê evana 700 ne hindik e. Artêşek e, cêşek e. Çilo destê we li hevdû geriya û hevdû bikujin her du adavêt hevdû bes xesaret gelkî cem Mam Celal bû. Gava gi Şahê Îranê ket Gava miletê Îranê berdanê. Şahê Îranê tiştin nebaş dikirin miletê xwe. Çilo nebaş yanî birçî dikir, perê wî dibirin didizîn, diktator bû, tehde li Kurda jî dikir. Ew wî şoreşa Mele Mistefa Berzanî nemir wî şikenand Şahê Îranê. Xumeynî hat, Celal elaqetê xwe bi Xumeynî re xweş kirin. Elaqetê Mam Celal û Xumeynî xweş bûn. Xumeynî we'din pêr dabû, hîn Xumeynî ser neketibû gelkî, we'din pêr dabûn, sozin dabûn, gotibû ez ê alîkariyê pêşmergê we bikim. Maalesef dîsa hat xapandin. Alîkarî tiştek neda pêşmerge. Got ez heta cê xwe girt, cê xwe dît, ser ket, got tişkî Kurda cem me tune. Heta inu rehmetiyê Qasimlo şehîd xistin. Qasimlo alî Xumeynî kir ji wî bêtir kelecaet kir. Bi xêra wî jî şoreşa yê bi ser ket. Dawiya dawî ji xwe re li Xedirê bine yanî em misilman in, Xedir cem misilmanan tune. Em ze dibin sîka misilmantiyê hemû tiştî dikin. Çi tiştê ne baş heye dibin sîka misilmantiyê diku dibê em misilman in û ev miletê hinkî em dibêjin kawikî gi tiştekî nezan ya hinek zanin ji qazî vî xwe wilo dikin di hima dibê bijî bijî yanî ji van kesar dibê bijî Allahu Ekber digotin Xumênî rehber ya Xumênî rehber ma ne vay bera Xumênî rehber bi ser çava bera rehber bes bera xedrê nek xedr di îslamê tune ya bera bi navê îslamê ban nekin xelkê nexapînin ev çend cara Xumênî û xeyrî wî Kurda dixapînin miletê xwe dixapînin miletî nasekine ana milet dijî Xamineyî radibe xelîfê Xumênî mileta Îranê tije li rûnanê wê bi ser keve. Wê Xumeynî here, wê demokratiyet were, wê biratî were, biratiya mileta yê were. Wilo nabe diktatoriyet. Ev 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 Xamineyê hero û mehekê tenê 129 kes îdam kirin bêtirî wan Kurd bûn. Çawa te çi kirine? Vana çi kirin tu wan îdam dike? Bê ka mafê me heye. Tiştekî ne baş nekirine. Ev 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 şoreşgêr in. Wek erebî dê hereket, teherrur, tiştekî meşrû in. Meşrû, tişkî meşrû ban dikin. Tu bi çi heqî wan îdam dikî? Dibêje li ber dewleta îslamê rabûn. Ka dewleta îslamî? Wê rojê kesek kurd, kes jinek kurd kuştin bi dara te. Ev ev dewleta îslamê ji ku heye? Te kirasê îslamê we li xwe kiriyê û hema dimeşin dibê ev îslam. Ne tu bera dengê me herik. Miletê Îranê û giştî tişkî van kesa îslamê tev tune. Ebeden we dixapînin bi îslamê. Ji kesî ji wan yeqîn nekin. Di vir de gava Xumeynî jî ew xapandin tiştek ji wan re nekir. Rabû yanî danûstendin bi wan û Celal Talibanî re çêbû. Efwan bi Seddam Husên re. Seddam Husên Got ez ê alî we bikim. Tîfaqek, rêkeftinek çêkirin sala 1985 bi hukmê Iraqê re. Bi hukmê Iraqê re çêkirin ev îtîfaqek in û şer nekin em ê tiştekî bidin we xem nake. Lê maalesef di wan jî tiştek neda Kurda heta raperîna Kurda çêbû sala 1991ê dijî hukmê Iraqê. Dijî hukmê Iraqê sala 1991ê Kurd giş rabûn. Rabûn û êrîşî artêşa Iraqê kirin Kerkûkê stendin. Mam Celal pêşmergî ketin Kerkûkê de. Kerkûkê stendin ew bajarekî stratejîk e. Bajarekî pir stratejîk e. Lê me'elesef kê carek di ew xapandin? Amerîka û Xerbê stendin û eskerê leşkerê Seddam dehfandin hundir de û bi ser ketin. Di vir de Amerîka û Brîtanya bi rengekî giştî naxwaze dewleta kurdî çêbe. Çima? Çi kirî ji bo dewleta kurdî çêbe? Bileks ewa ji xwe re îdara zatî binerin. Çi xerab jê derketiye? Vayê xelkê Libnanê me hewandine cem xwe. Ehlê wan in, ê hevdû ne berra hevdû dane. Me çi kirî? Şêx Qencê pêş Kurda derneketiye. Îngilîza wana dîsa qebûl nekirin, ji Sedam re şandin, gotin teyarê helîkopter rak di şer'a de li Kurda xe, em dey nakin, em te re. Va ev tiştekî la exlaqî ye, bê exlaqî ye vaya. Rabû Sedam bi kêfa xwe, la teyarî wî hebûn, balafirî wî, ê me tune bûn. Daw li şerê Kerkûkê re meşiya û wila direşand me, direşand, kes nehişt. Dîsa Kurd jê derketin. Ev zilmek û bêexlaqî ye ji ji hukamê Iraqê jî û ji hukamê Xerbê jî re jî. Ev bêexlaqiya wilo ti carî çênebûye. Di vir de gava li Kerkûkê stendin û rê dan Sedam got êrîş bi êrîşî Kurdan bi ser kêfa xwe. Êrîş kir êrîş kir Kurd hejmarek mezin çola ket. Zarok û jin û zilam û îxtiyar bi çola ketin çûn Tirkî, çûn Kurdistana Bakur, reviyan, nikarin Amerîka û Îngilîz rê dayî wan, nikarin balafirê Seddam. Hicretek mezin çêbû. Heta Amerîka û di bin dextê de bi mubadera Serokê Fransa û xanima wî Ana Gutierrez dibêjin Diya Kurdayî bi mubadera Fransa xeta 36 a çêkirin. Nehiştin teyarê Seddam carek di ji wê xetê wir di biferin. Teyara mena kirin, Kurd inkî vegeriyan cihê xwe. Piçkî baş bû. Seddam efû derdixist. Digotin Kurd werin xwe teslîm bikin. Ê Kurda qeşî newêrî bû. Digot hûn giş efû ille yek tenê. Wek digot bi istithna kî ew yek Celal Talebanî. Got efwa Celal Talebanî tune, efwa Mam Celal tune. Li cem me tune ji pêv îdamê, darvekirinê. Celal divê em wîna darvekin. Çima? Got derbkê me bîstiyê, melê godarî kiriyê, tesrîhek danî, gotiyê me ez ne Iraqî me. Madem tu ne Iraqî ye, her tu bi ku direr lê em te bigirin, te xiyanet kirî, hesiban te xiyanet bi Iraqê. Ê wan ne xiyanet e. Ma mamoste Celal gotî ev kîmyawî davêjin, menza çi davêjin ya bo gibra gotibe. Me ne bîstilo gotî ne Iraqî jî heqî heye. Heta Hadî El Elewî keskî Iraqî ye, camêrek bû îştirakî ye, got ez ji qewmiya xwe bêrî me, piştî zarokê Kurdan kuştin. Hadî El Elewî got Ena eteberre'u min qewmiyetî, çima zarokê Kurdan kuştine û kesî xwînayê helal nekirine. Camêrek bû. Piştî ketina Seddam, Seddam ket 2003 de Seddam Husên ket. Hukmî wî çû. Meclisek çêbû ê du wî re kesin hatin. Ew yek emîrkî jî hat Iraqê îdare kir. Encûmena Hukum çêkir, Meclis el Hukum. Celal Talebanî bû endamek ji wê Meclisa Hukum, Iraqê giştî îdare bike. Pişt re bû serokê Meclis el Hukum Celal Talebanî dûr de. Yanî careke din sala 1994 dîsa şer dorta Kurda çêbû meelesef. Dewlet dewlet li Berlînê rûniştin. Sala 1995 dewletê Xerbî got em ê vî şerê di nav Kurda de bisekinin bisekinînin belkî em karibin tiştekî bidin wan. Elesas. Biryarin stendin. Çi bû biryarê stendin van dewleta? Got em ê Erbîl ji çekan qut bikin. Em ê çeka ji Erbîlê derxin bera Erbîl bajarekî bê çek be, bê sîlah be. Ev yek. Em ê perena li wan biwezînin li Kurda karibin xwe îdare bikin, karibin dîfaa xwe bikin. Em ê pera bidin wan. A di Asya em ê berlemana Kurda em ê carek di tefîl bikin, carek di em ê kar bînin. Bera berlemanek hebe ji bo demokratiyetek xuya be, Iraqê giş bibe demokratîk ji vir dest pê bike em ê vê tiştî bikin. Û ev tiştî jî giş bi cî nanîn. Di wir de di Mam Celal û Serokê Partiya Demokratî Kurdistan Mesûdê Barzanî ji hevdû gelkî aciz bûn. Hetanî inu yekî dixwest qeda serê di bike. Tê bîra me li ber televîzyonê bû, Celal Talebanî hat êrîş kir, ket Kerkûkê de. Ket Erbîlê de, ket Hewlêrê de. Midî da ket tiliya xwe wilo kir, got Fatîhê li ser rihê mala Berzanî bixwîn. Eva tiştekî tarîx merov bêje belkî ne gelkî durist be jî. Got Fatîhê bixwîn. Ez çima me got ev dixwest yekî dixwest qedayê serê di bike. Ne biratî çêdikirin. Yek dixwest qedayê serê di bike. Û ê di jî wilo dixwestin qedayê ser bikin vî şiklî. Di vir de çi kirin? Erbîlê çû, Hewlêrê ji destê Mesûd Mesûd çû. Herkê îstîane bi dijminê Kurda kirin. Mesûdê Berzanî cî di çû cem Seddam Husên got alî mik çû Hewlêrê. Eyranê alî Celal dike, Celal jî Eyranê xwest got alî mik ez ê mala Berzanî tune bikim. Eyranê deam dan wî, dan Celal ket Hewlêrê. Seddam Alî Mesûd kir. 40 debabe şand Hewlêrê, na lîwaek muderra a debabata şand Hewlêrê û 40,000 leşker şandin Hewlêrê û êrîş kirin leşkerê Mam Celal. Taban zora leşkerê Mam Celal birin, leşkerê Celal derket, Celal jî çû Îranê ji wir derket teslîmî Hewlêrê dîsa teslîmî Mesûd kirin. Heta ana jî Mesûdê Talebanî di Hewlêrê de ye, Hewlêrê teslîmî kirin. Di vir de her Celal û Talebanî Amerîka ban wan kir ku werin cem me. Ji bo wan silh bike, çênabe her roj şer hevdu bikin. Seddam bê vir û Îran bê wir çênabe. We gişa belkî televîzyonê dît, çûn Mesûd û Celal tenişta hev bûn, herkes destê xwe dabûn ser zikê xwe, destê xwe nedan hev. Ew Madeleine Albright Wezîra Derve ya Amerîka bû, ji wan got destê xwe bidin hev. Tiliya xwe ji wan wilo dikir. Destê Celal vir û Mesûd wilo dikir, digot destê xwe bidin hev digot. Ew ê nakarîbû ew li hev van yan e. Amerîka bê jî kes nikaribê. Hinkî li hev hatin. Pişkî silmin çêbû. Li hevdû rûniştin. Ew şerê nav wan de çar sala dûm kir. Sekinandin ew şer hinkî. Yanî piştî van çar sala hevdû gelek kuştin. Ev kîja sal bû gava li hev anîn? Sala 2002 bû. Wekî di Mam Celal me got bû reîsê Iraqê. Kesek heye ji Kurdê Iraqê jê re Ebdurehman Derwîş mamosteyê zanista siyasî bû. Di cemata li zanîngeha Iraqê got çi vî kesê siyasî got Mam Celal mohra xwe bi cedara bi serkeftin li siyaset û dîroka Kurdî xist. Belê guhdar û bînêrê xweşewîst wiha em gihan em gihiştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din û şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bimînin.